Daxuyanî ji bo raya giştî, Kobanê, navê ku cîhan girt ser xwe û bû sembola azadî û parastina rûmetê, navê ku rêça dîrokê guhert û rê li ber rêxistina terorîst a herî hovane girt ku tevahî herêmên kontrol bike. Niha ji hêla hin kesên ku dîrok nexwendiye û ne erdîngarî bihîstî ve tê tehdîdkirin û dibe qurbaniya îdeolojiya Be'es a dûrxistinê. Ev îdeolojî di seranserî desthilatdariya xwe de Ji bo guhertina demokrafî, guhertina navan û çanda nakokiyan di navbera komên cuda de dixebite. Navên bajar û gundan guherdin û tora çiya, gelê an jî gêran kenvar kirin û xerab kirin. Ew serdana tarî di dîroka Sûriyeyê de ji bo dabeşkirin, xiyanet û çanda nakokiyan di navbera gelên ku wê hatine veqatandin. Ew bi zêdetirî 10 salan bombaran, Bombeyên bermîl, koçberî û birçîbûn gihîştî lûtkeyê. Ma bi rastî ew walte ku piştî van hemû êşan û neheqiya wê, ew îdeolojiya kirêtî ji nû ve bike bikar bîne, da ku ziraran bidin van koman. Tiştê ku wê rêxistina terorîst a sûcdar ber bi dagirkirina Kobanê ve ber bi navê wê niştecihê wê yê dîrokî bû. Bi armanca ku wê veguhertina deriyeke ji bo belavkirina terorîzm, kuştin û wêrankirina li herêmên û cîhanê. Dema ku hêzên YPG û YPJ rûbirûya wan bûn û bûn mêrxasê şer kirin da ku ax, rûmet û gelê xwe biparêzin. Nav û dengên bajaran belav bû, kesên xwedî wijdan girtin. Her kes li kêleka wê sekinî qala qehremaniya wan kir û bi awayê xwe re sebitî kirin. Pişterast kirin ku navê wê heta Gerdûnê wê hebe dê bimîne û bidome Kobanê. Ji bo agahdariya wê û bila her kesê ku bixwaze lêkolîn bike vê yekê bike. Kobanî ji destpêka sedsala bîstan ve bi navê hevpar ev rastiyek e ku ne hewceye nîqaşan di. Bila ew dîrokên kesên ku hîn jî bi hêviya komîteyên nû ve girêdane ku dîrokê li gorî kêfa xwe dinivîsînin lê bigerin. Van komîteyan ne li gorî prensîpên lêkolîna zanistî bû ne jî Wan pîvanên dîrokî yên saxlem pejirandin. Di şûna wê de ev diyardeyên serwer zordar bûn, rastiya tehdîdê kirin û bûyerên seribûn kirin ev jî komîteya hatin avêtin. Çopxeyên dîrokê ji ber vê yekê lewma negirin. Hewldanên têkbirina sembola kurdî banga xemgînî û bêhêviyê ye. Ji hêla hin kesên xelat ve ji bo afirandina Pevçûneke nû ku em ê hemî hewce ne û ku dê negihêja armanca xwe. Em Kurdên Hesekê, li ger Ereb, Siryan, Ermen ku nerîn parve dikin, rêzê li nasnameyên cuda yên hevdu digirin û ji bo parastina wê dixebitin. Ji vir em dengê xwe bilind dikin û radigihînin. Kobanî dê weke navekî ku li seranserî cîhanê deng vedaye, Sembola azadî, berxwedanî û rûmetê bimîne. Rûmet û bêdawî ji bo wan giyanên ku red kirine ji bo tevahî cîhanê tenê çiryayên ronahiyê bûn û şerm ji bo wan kesên ku dixwazin di nava civakên me yên bira de nakokiyê biçînin. Gelên Hesekê û bajarê wê, 11 Tîrmeha 2026 an.